مرحبا گودارین پودکست آزادیا ولات ام وی هفته جی به مجار و ناواروک که جدال پیش پریوانه تیزانین کو ابنیزی هفته که کو کرد جواکا کرد گله کرد شهیدین خویه کو دنابرا دیروکین جدا ده شهید کتنه پیشوازی دکن لامده پشتی کو هجماره که جنگوری هات پارو کرن سی روزان با آوایی کی گرسی تعزیه هات داین امجی ایرو تکیلداری مجاری به هفسروکی مبیا درا آمده به حوالی خور رمضان دنگزره با خوون حوالی رمضان تبخیراتی سر سرچاون هاتی برنامه همه gelek spas حوالی رمضان منها دسپیکی ده جیوسا بالکشانده سری demek beri nasnameya gelek geri layin tevgera azadiye yen de sal û dîrokên cûr bi cûrî de jiyana xwejdestayî bi malbatê wan û bi gel rahat parvekirin. Atmosfereke çawa di nav malbatan de derkete holê? ez bawerim cara yekeme hejmarek ew qas mezin em bi hev re bi carekê diçin malbata û agahiyê din malbata komela me biya derê û komelê berê me biya derê evî kara dikir 20 sal e ez bawerim ev kar tê kirin lê cara yekeme pêncî û du heb bi hev re tê eşkere kirin piştî me di sîteyê didît me amedekariya xwe kir û me nêzî 25 komisyon ava kir berî em komisyona bişînin malbata bi rastî me zanîbû pêvajoyek pir hesas e ji ber kî ev pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk piştî vê pêvajoya dest pê kir di nava malbatê me di hêviyek mezin çêbû ev hêvî çêbû gotin zarokê me vegerin û ew ê li welat siyasetê bikin bendawarîkek werê hebû û kêfxweşî jî di nav malbata hebû tam di vê evra de û em herin bibêjin zarokê we şehîd ketiye bi rastî ez bawerim en nûçeya a herî xerab di dunyayê gerek ev be ji ber vî havî me komisyonê xwe berî em bişînin di hêla psîkolojiyê de psîkolojiya malbata me perwerdekek dawan me got gava hûn ji hinek hevalê pispor me alîkarî xwest û me got gava hûn herin hûn ê bi vî havî agahiyê bidin wan û saet 10 pêv me dest pê kir 25 komisyon li pêncî û du malbata belav bû piştî wê heval vegeriyan bi rastî jî hestiyarîkek pir giran e bê tarîf e pir zehmet e pir atmosferek giran e vê atmosfera em jiyan ez hêvî dikim carek din em atmosferek werê nebînin Beri havali Ramazan تدی وکه دسپیکی لآمده سه روزا شینا شهیدان هاتاین و بگرسی گلک از تبلیبونه که کش گلک باجارین دردوری نافچه دردوری جی هاتن تبلیبون دناف سه روزان ده گل شهید خو خودی درکت چه پیام هاتاین ده تعزیه هنده؟ piştî me ew xebera nexweş da malbatê me xwest ji malbatê xwe xwest me got em dixwazin ev teziya ji bo pêncî û du heb şehîdê xwe em bi hev re teziyê deynin piştî ew şoq ji ser xwe hat avêtin bi rastî li Amedê cara yekemîn e teziyekek werê tê dayîn bi giştî
ji bo pêncî heba taziye dayîn. Heta anaka li Amedê di dîroka Amedê tiştekî warê em lê rast nehatinin, cara yekem e. Ji ber wî havî em jî bi rastî me jî mereq dikir, me digot gelo ew ê vê taziya çawa here, ew ê çawa berteka gel, ew ê çawa bi. Em jî bi rastî tam ne zelal bûn gelo ew ê çawa derbas bibin. Piştî me taziye danîn, malbatê me tevd hatin li ser masa rûniştin, me her li ser masekê li ber malbateke xwe me fotoğrafê wan danî û taziye dest pê kir. Bi rastî saet di heşta me heştê serê sibê me dest pê kir, qet me texmîn nedikir. Yani piştî me dest pê kir û gelê Amedê herikî ew qada me lê çadir danîbû. Ji bo taziya sê heb çadirê mezin, ez bawerim her yek nêzî 700-800 hebî rehet cî digirin. Çunkî me amadekarîkek mezin kiribû. Di serî de me nêzî 2000 sandalye danîbû. Dawiyê 2000 dina hat, nêzî 5000 sandalye me li wê dira danîbû. Wek hûn zanin li Amedê em bivêje parka Qoşiyoliyê bi 10,000 însan digirin, 10,000 însan karin li wê dira bicî bibin. Li bin çadirê malbat hebûn û kom bi kom wek çemekî biherike parka Qoşiyoliyê. Bi rastî ji serê sibê de dest pê kir, heta pêncê êvarî roja ewil qet navber neketê. Dewamlî em bivêje gelê me dihatin û malbatê me ziyaret dikirin. Bi rastî qet me nizanîbû warê ev şehîd tamamen bîye em bivêje li civakê, li saziyê sivîl, yanî ruhekî cuda ava kiriye. Ev pêncî sal gelê me derit taziya. Lê bi vê pêvajoya tiştekî nû derket. Aqûs bi awakî girseyî û hewne em bivêje gelê Amedê. Der û dor jî dihatin, em bivêje Adîyamanê hatin, ji Batmanê, ji Mêrdîn, Tevayê navçar der û dor tevd hatin. Cara ewil dîsê me dît Ewqas em bivêj saziyê sivîl, baro, evan em bivêje wek odayê mühendîsa, odayê tabîba, gelek hatin wê dira. Em ji vê pir kêfxweş bûn. Me fehm kir kî ev şehîd bûnin aydê gel. Ji bo Amedê maneviyatek, me fehm kir kî maneviyatek mezin hatiye avakirin. Ê metînê cem hev, ê ruhekî hevpar ava dikin ev şehîdin. Ê bi salan me wan nedîtibû li Amedê, gelek ê were bi salan me hevdû nedîtibûn. Her kes deherikî. Me fehm kir kî wextê mijar şehîd bin, her kes lê xwedî dertên, çunkî xuyayekî her kesê fehm kiriye evan cangoriyana ji bo pêşeroja gelê Kurd, ji bo tekoşîna gelê Kurd xwe feda kirinin û ji bo em bivêje ew xewn û xeyalê xwe
کی او خون خیال وان جبو ام بویژه گله جبو پشروجا گله کرد بون گل جی با آواکی دلخوش لوی وان خون خیال وان خودی درکتن مویا فهم کرد دایکی me bi rastî ez bawerim di nav civakê herî pêşketî herî siyasetê dişopînin dayîkê malbatê me nin. Malbatê me pêncî sal e ev pêvajoya taqîb dike ji ber wî hawî epey tecrübekek mezin di malbatê me çêbûne polîtîkin zanenin û piştî ew şoq bi ser xwe avêtin mesajê wan tev de digotin em piştgiriya vê pêvajoya dikin em naxwazin dayîk nîdina hêsira bibarîne dayîk nîdina xemgîn bibe zarokê me ji bo xewn û xeyalê xwe çûn em jî li dû xewn û xeyalê wan in. Belê hevalê Ramazan tedî evnêzî du salan e ku pêvajoyeka aştî û civaka demokratîk li ser maseyê didomê û niha jî wek gavekê yekem qanûna çerçeveyî hat parvekirin. Giringiya pêvajoyê ya ji bo pêşeroja civaka Kurd yani piştî dihan navê şehîdan çi ye? Tu wekî hevserokê meviya dereya Amedê tu dikarî nekî li ser vê nakê nirxandina xwe bike? Evnêzî du salayê rast e ev pêvajoya her çi qase û bibêjin pêvajoya ji bo li hemberî terorê ew çi qas bi nav bikin tu car di nav me de werê nayê fehm-kirin em werê bi nav nakin rêberê gelê Kurd Serokapû wî wek havê em bibêje ev pêvajoya wek pêvajoyek aştî û civaka demokratîk bi nav kir ji wê roja û heta anaka jî em jî vê pêvajoya wek em bi vê pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk dibîne ji xwe di pirsa berê jî me bersivand malbatê me polîtîk in malbatê me em bibêje haya wan ji pêşketinê dunyayê ji Tirkiye gav bi gav taqîb dikin di serî de bi rastî ji hêla dewletê werê pir bendewarîkek tune bû girêdanek malbatê me yê mezin ji ber ku rêhevalê şehîdê wan in ji ber ku rêberê em bibêje ewladê wan in Serokapû her peyvek Serokapû bi baldarî guhdarî dikin û bi rastî her peyvek ji bo wan esas e dema Serokapû tiştekî bibe ez bawerim bê îstîsna bawerîkek xurt heye li qarşî em bibêje fikrê Serokapû her tim bawerîkek mezin heye di nava malbatê me em vêya bi salan dişopînin ji ber ku malbatê me bi salan siyasetê dikin di nav meşa denin di nav em bibêje nîqaşa denin lê taybetîkek malbatê me her tim aşîtî xwestinin em şer naxwazin em aşîtî dixwazin em bi vê slogana wanê a herî davêtin em naxwazin gedê keskê jiyana xweş dest bide rondikê dayîka wek hevin ê polîsa jî ê eskera jî ê gerîla jî tu ferqiya diya ji hev tune ye vana bi dehan caran malbatê me anîne ziman helbet ew zimanê ji hêla zimanê dewletê di serî de bi rastî pir zimanek neyînî bi kar de anîn pir zimanekî malbatê me aciz dikirin de anîn ziman
Lê wek me got baweriya wan bi seroka po hebû ji ber wî hawî digot ew ê vê pêvajoya baş herin. Helbet piştî ev li îmraliyê ev müzakere hat dayîn wek tê zanîn ew çerçeve yasakek anîn meclîsê û derbas kirin. Tabii ev em bibêjin ne tiştekî were mukemmel e lê em nikarin bibêjin ne tiştekê jî malbat jî were lê dinêre. Yani mere karî veya bibêje cara ewilê em bibêje problema gelê Kurd tê ser masayê. Ev ê ji hêla gelê Kurd li gorî me destkeftîkek mezin e. Çünkü di dîroka komara Tirkiye her tim em bibêjin nêrîna wan li qarşî gelê Kurd her tim bi mirinê bi kuştinê nêzî gelê Kurd bûye. Em bibêjin wek sosyolojîkek kuştinê her tim di meriyetê de bû û bi kar anîye. Cara ewilê ev em bibêjin bi tekoşîna gelê Kurd ev sosyolojiya mirinê têk çû. Yani îdî hat feamkirin kî bi mirinê bi kuştinê ev problem naqede. Elbet hat feamkirin kî ez bawerim heger problema gelê Kurd bi sosyolojiya mirinê heger bi ser ketana ji xwe van mijaranan nedihatin ser masê û tu car jî em bibêjin bi rêber Apo jî li masayê rû nediniştin. Ji vêya jî xuya dike kî em bibêjin serkeftinek bi dest nehatiye xistin. Helbet bi sîlehê jî vî îşa nabe. Yani em bibêjin her du hêl jî hat feamkirin kî vî îşa ne ew kare bi serkeve ne ew kare bi serkeve veya heger hêla rayedarê gelê Kurd Türk hatî feamkirin ew jî kêfxweşiyek mezin e. Gelê Kurd li vê çerçeve yasayê bi vî hawî dinêrin. Dibêjin kî ev çerçeve yasa ji bo me derîkek vedike. Bi rastî gelê me jî wek rêber Apo difikire dibêje kî em dixwazin bi gelê Türk ji bo vê sed sala pêşîn em kar bikin. Ji bo em bibêje zihniyetek em karin bi hev re bijîn ava bikin. Heta gelê Kurd sadece ji bo gelê Türk nabêje. Ji bo gelê rojhilata navîn jî dibe em bibêje siyasetek wek hev siyasetek em karibin hevdû qebûl bikin û her kes karibe bi rengê xwe îfade bike veya ji berê de vay nêzî 30 salayê tê parastin. Ji ber wî hawî gelê me jî bi hêviyê tabii we got piştî van şehîdana gelo gel çawa dibe tam jî ji bo vî hawiyê yani gelê me ev vê pêvajoya vay nêzî 2 salayê ne em bibêje şehîdek nû çêbûye di hêla em bibêje Bakur û ne jî polîsek eskerek jiyana xwe ji dest daye. Ji xwe di serî de ji berê de yanî hebûna Kurd heger bihatana qebûlkirin tu wateya sîlehê nedima gelê malbatê me were dibêje. Em bihêvînin lê em ne wek havê em bi vê malbatê me were difikire dibêje derîkek vebû lê bi tekoşîna xwe bi tifaqa xwe bi rêxistina xwe ancak em bi ser kevin. Yana tu kesik tiştekî nax destê me re tu kesikî were ji ber xwe tu mafekî nayê
پیواژویا وک پیواژویک سیاسته پیواژویک ام بویژه به تکوشینه به رخصتنه به سرکفتنه تفاهم کرن مرکاره وانا بویژه سپاس دکم. ام جید بیجن گلک سپاس و مالی آوا بله گهدارین هجا موی هفتیه هول دا لسر پیشوازی کرنا جانگورین کردستانه به هفسروک مبیا داره آمده رمضان دنگ زربا آخوان ام بیجن حتی پودکست کدن بمینند خوشیده.